Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan sat xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz wek û hînîn hêja zanin ku êvara Badînan li rojanên bername tête pêşkêşkirin mêvanekî zor hêja li stûdyoya êvara Badînan mêvan bîtin bo wekî giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye bibîte cihê mifa wergirtinê bo me û hewa hemiyên hêja û zor berêz. Mêvanê Evrûke yê Êvara Badînan mamosta û diktorê zor hêja Diktor Lezgîn Evdî Cemîl Serokê Zankoa Zaxo mêvanê Êvara Badînan e. Ku babetek zor giring bi hizira min Evrûke me heye ew jî em dê sehkeyîne rewşa xwandina zankoyê li Herêma Kurdistanê. Em dê bêjîn yanî dibîtin ev e 25 sal e belê li sala 1992 ku zankoa Dihokê li vê parêzgehê hebû bi navê Zankoa Dihok. Yanî zanko li parêzgeha Dihokê heye û zanko li Herêma Kurdistanê heye. Zankoa çi bo xelkî kir? Çawa civak gorî? Karê zankoa baş e ew nîne civakî bigorin li vê qonaxê bene qonaxa dî. Dibêjin vekolînên heyîn dema qutabî û xwendkar li zankoyê derdikevîtin. Erê ew vekolîne çi lê tên? Kî mifay lê wergirîtin? Çawa ew vekolînê di wan kesa ew ê li wêrê dixwînin Dikevine ber destê xelkekî û xelkeke dizanît ku ev vekolîne ser filan biyavî bû, ser filan kêşê bû, ev vekolîne geşte cihê amanc û xelkî mifa jê wergirt. Zankoyên welatên biyanî û xwendkar û qutabiyên welatên biyanî dema li zankoyê derdikevîtin, tinê bawernamê wernagirît. Lê li def me çawa ye? Em tinê hîvî û umêda me ew e ku em bawernamê wergirîn yan jî piştî bawernamê Tiştekî di hizirê me de heye ku em bo xelkê xwe encam bideyn, ne tenê li hîviya hindê bîn ka dê kengî hikûmet me damezrînîdin. Hejmareka diya pisyarên hosa dê ligel diktorê zor berêz hêne giftigo kirin. Heker hewe jî pê baş bîtin hîn ji şên peywendiyê me bikin û bînerên êvara Badînan bin bi kerema xwe. Diktor Ozêr zor hêja tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Zor spas. Ez spasiya we dikim û Hêvîdarin serkeftî bin li vê dîdarê û bişên xizmeta xelkê xwe bikin. Zor spas. Doktor em dê destpêkê behsê wekû nîv berawirdî em nabêjîn wekû berawirdî yanî çinkû dibîtin halê me hêşta herêmeke û girêdayî digel hikûmeta Iraqê û girêdayî digel gelek em bêjîn mercên evroke li ser herêma Kurdistanê û heta dawiyê. Em di kîjan astê xandinê dayîne heker em berawird bikin gel her çi nebît hindek ji welatên derdor. Em di astekê baş dayne, em di astekê lawaz dayne, em di nawendê dayne kêra 25 sala, 22 sê sala têt eva ku vê gavê berhemê me hey û em dê di vê xelekê de ser axivî. Belê. Eger em bas li herêmê bikîn yanî wek dibêjin Kurdistan û Iraq û dewletên dewrûber ez şên bêjim ku Kurdistan nawend e yanî ne gelek lawaz e. Bes eger em li ser astê cîhanî behs lê bikîn baştirîn metelen zanko li Iraqê li Kurdistanê renge zincîra wê li ser astê cîhanî li 8000 û 9000 êtin. Yanî ev e zankoyên me yên pêşiyê. Zankoyên li pêşiyê 6000 heta 8000 zincîra me yanî ew zankoyên ku li ser astê cîhanê dibêjin metelen sedê êkê û 500 êkê çi zankoyên erebî ji rastî di nav de nînin. Ev zankoyên ku felan rolekî giring li ser astê cîhanê hey û rolekî giring hey li pêşkeftina civakî ya pîşesazî ya teknolojî ev em dibînin li cîhanê zankoyên devera erebî Ekem bijin erebî ji bilî taben Îsraîlê itnaf wan 100 zankowa yan wan 500 zankowa da nînin. Fe egem ser wekî berawird li gel Herêma Kurdistanê pê? Wek Herêma Kurdistanê em yanî ser astê cîhanê ke ev berê xwe bidîne zincîra. Em ê şeş heft hezarê ne. Şeş heft hezarê zankoyên me yên pêşiyê. Heke zankoyên me yên dî em bijin metelen Zankoa Zaxo niho li 14 hezarê ye. Li berî du sala li nêzîkî 20 hezarê bî. Yanî me guhorînê di başê dikirîn berew. Berî du sala li 20 hezarê ev sala bête 14 hezarê. Yanî wekî bijîn guhorînê di baş yê têne kirin. Çiku berî niho rastî zankoyên me bi tayî li Kurdistanê û Iraqê jî giringî vî babetî nedidan. Yanî li ser ka zincîra an astê zankowa li ser çi binemat ête. Yanî pîver çi ye? Girîngî vî babetî nedidan. Mesela vekolîna û mesela bizavên dî û mesela jimara mamosta bo qutabiya, berhemê van zankoya çi ye? Hind girîngî van tiştan ne bîrberindê. Yanî zanko behra pitir 15 hezarê û heta 20 hezarê û taban ji 20 hezarê jî diborin hindek zanko me heye ji 20 hezarê jî diborin. Wek em yanî taban jiyê zankoya yanî kem bêne ser astê cîhanê zankoyê hene jiyê wan ji hezar sala pitir e. Rast. Û pitiriya zankoyên yên taban zankoyên heyn jiyê wan renge 50 sal bit, 100 sal bit bes ev rûke li astekî gelek gelek Gelekî bilind e. Bizabit. Belam bi şêweyê giştî zankoyên yên ew yanî 300 sal e, 400 sal e, 500 sal e zankoyên yanî li xastan Ewropa. Hatine damezrandin. Belê, hatine damezrandin û cihê xwe yê kirîn û û dibîne yanî wekî dibêjin binema û şengistê di vê pêşkeftina em rû em dibînî li cîhanê. Yanî em hemî zanin Ewropa yanî li fetret berî 1700 û vana gelek li astê heta li astê civakî û siyasî û hemî şer û hemî yanî bes li piştî şoreşa Fransî û guherînên mezin li astê siyasî hatin kirin demokrasî peyda bî û ew bîye binemayek bo hindê zana û zanko çiku berî hingê zana ji cerî yanî yek zana ba tawan bî sada zanayên yên wekî Galîloyî yê dî wê dî bi emrê kenîseyê hatine yanî şinavbirin û kuştin. Fe ev guherînê piştî şoreşa Fransî û demokrasiyet û îtir zana û feylesofa û hemî bora de êdî zanist bî binemayê pêşkeftinê. Em eger behsê Herêma Kurdistanê û dever boçî em dijin yanî deverên yani dewletên dewrûpişt jî an hema Herêma Erebî bi giştî yek ji binemayên pêşkeftinê demokrasiyet e. Zana û zanko heta pêş bikeve divêt azad be, divêt keş û hewayekê demokrasî da bit we bişên dahênanê bikin. Zêde barî barên dî yên aborî meselen giring e bo hindê ku ev mamoste yan ev zanaya yan ev qutabiye paşerojeka geş bo xwe bibînit di vê rêbazê de di rêbaza zanistî de ev e bine bine binema bo hindê ku zanko gehne astê bilind. Zor baş. Pisyar ew e. Du pisyar gelek em bêjîn peyda dibin lê yê ku min serinc kêşa ser du pisyar li def min zor giring bûn. Ya yekê min vê bizanim yanî ka di mawê va du sala de ew çi tişt bûye ku cenabê hewe û zankoa Zaxo şeş sala li pila xwe em bêjîn bînte xarê û xwe beriztir lê biket. Nimûne cenabê te dibêjîtin berî du sala em di pila 20 hezarê de bûyn. Vê gavê em hatîne 14 hezarê ev e cihê destxweşî yanî du sala de mirov vî pîverî xirê borînîtin heqîqet cihê destxweşî ye. Bes min vêtin bo bînere em diyar kin ka me çi kiriye ku di va du sala de me şeş sala xwe em bêjîn beriztir lê kiriye em pêş keftîne. Bo wekî ku em du salê dî îşallah bibîte 12 sal jî em lê bikujîn. Bêguman taban pîver ev xwe ne yanî pîvereke bo astê zanistî bi tenê. Yanî gelek îhtîmal zanko hebin tu eger berê xwe bidê zincîra wan a gelekê yanî paş ve ye bes li astê zanistî ne wisa ne. Pîver bi nisbet meselen bêne ser webometrîk yanî yan yanî global rankinga ya ya alemî. Ya cîhanî. Ew dê berê xwe dine çi ew ji kê re mesela niha Bare ser astê herêmê zankoa Zaxo. Nayêne zankoa Zaxo bibînin ka zankoa Zaxo çi heye û çi nîne û çi dikit û çi nakit. Tenê rêk bo pîverê wan a yanî înternet e. Ka zankoa Zaxo çend yanî vekolîn belav kirine ser astê alemê taban ew ew vekolîn jî ne ka çi wêrê ew behra pitir ji vekolînê me salê berî noke yani em bîne berî du sala û sê sala û heta noke ji gelek yanî zankoyên me wisanin behra pitir mamosteyê me vekolînê xwe jornal yanî govarên navxweyî yanî belav dikin û behra pitir govanên me yên navxweyî neîndekskirî ne yanî ew alemî de nîne. Yani tu li vêrê yanî vekolînê belav kir. Belê vekolînê vekolîn dê ta belav kirin govareka zanistî de. Bes kesê ha jî nîne ser astê cîhanê bo te nayê te hejmartin. Lewa min got van yanî noke meselen me hewl da xîlalê van du sala her çenda van du sala barê me yê aborî gelek gelek xirabtir bî ji berî hingê û eger barê me yê aborî wekî berî noke ba yanî be ev yanî ev qeyrane Bêguman tesîra li zankoyê kirî û tesîra li hemî rex û rî û wekû te gotî sekterê jiyanê kirî. Eger eve neba û ev bizavê dinoke Wezareta Xwendina Bilind ev planê dinoke û rênimayî û sîstemê Wezareta Xwendina Bilind bo hindê ku zankoyên Kurdistanê bibin biçine li astê zankoyên cîhanî we rolê xwe bibînin yanî ew bizavên zankoya zankoya hey Xelk pê bizanit yanî biçine di îndeksa alemî de. Eger berî nûke û di barodoxekê asayî de bêguman em da pitir yanî rolê xwe bînîn. Bes ew tiştê ku we kirîn nûke me hewl da ku em ewê di xwe hemiya bikeyne îndeks, biçine di van sîstemê di alemî de govarê di me bibin yanî govar ser serastê alemê xelk bizanit wextê pêperekê li govara zanko hata bilavkirin. Xelkek pê bizanit we bête hesabî. Fe pîver çi ye? Pîver ew dê berê xwe dinê ser meten yanî Google Scholar û gelek ew dê teyn research gête ka zankoa Zaxo çend navê wê tê, çend pêpera neşir diket. Ser ev êk ji ew diyene zayden taban bi zavî dî jî yanî têne têne hejmartinê ew berê xwe dinê metelen ka te çend mamosta hene pilêt wan mamosta çend workshop têne kirin, çend konferansê cîhanî tu Mamosteyê te beşdar dibin. Berî nû ke ev tişte me hebîn bes ne yanî rêkxistî bîn û govarê me û taban êk tiştî jî me yanî han han daneka baş bo mamosteyê xwe kir me mamosteyê xwe pal dan ku hindî bişên vekolînê xwe li govarên zanistî yên ku em bijinê Thomson Reuter yanî Muesseseka alemî ye. Ew govarên astê bilind ew ew govarên astê bilind yê di wê muessesê de. Vica eger te pêpereke li wêrê yanî belav kir bide yanî qîmeteka baş dide zankoyê. Taban hindek yanî dezgehê dî jî yê teyîn Scopus û ew bes ne li astê Thomson Reuters. Muhîm ev e êk ji ewan e ku mamosta Çendîn wekî dibêjin workshop û çendîn kursên yanî rahênanê bo mamosta bi hindê mamosta fêr bibin çawa yanî pêperê xwe li derve neşir kin, çawa biçine di van govara de û her wisa pişikdarî di konferansa de û me bi xwe jî çend workshop hene çend yanî konferansê di nêvdewletî em dikin giringî van tişta berî nûke şolt hate kirin bes ne rêxistî bî û li ser astê cîhanê jî nethate hejmartin. Zor baş. Belê. Berî vê gavê cenabê te wisa diyar kir ku rêgirî hene yan em bijîn delîve nîne, rêxweşkirin hind nîne bo dahênanê. Çi mamostayekê zankoyê dahênanê biket yan xwendkar û qutabiyek dahênanekê biket em bêjîn behsekê çêket ser filanî û bêvanî û heta dîmayê. Min vê bizanim yanî ew çi rêgirî ne yan ew çi rênexweşker in ku heta vê gavê em negehiştîne wê hîviyê ya min û te û hemî xelkî hey ku em jî wekî hindeka em bêjîn pêş bikevîn. Yek min gote te yanî Ji bilî barê kêşa. siyasî yê giştî yanî wekî bijin sîstemê îdarî û malî yê Ji bilî dewletê. kêşa malî yanî çimku berî nû ke me ew kêşe jî nebû yanî cenabê Sîstemê îdarî û malî yanî çend ev sîsteme şefaf e, çend demokrasî ye, çend ev e yanî rolekî giring jî heye di vî warê. Çend zanko serbexwe ne. Yanî ez çên bijim zankoyên Kurdistanê ta radekî baş serbexweya xwe ye hey. Bes dîsa Ew radê diyê nebaş çîrê de ye. Radiyê nebaş îhtîmal yanî êk wek me gotî barê aborî bi giştî yanî xasan van salên yanî Serbexweyî barê aborî ve girêdayî ne? Gelek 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 pê ve girêdaye çiko serbexweyî serbexweya zankoyê û serbexweya siyasî jî yanî em ji bîr nekîn yanî Kurdistan em eve bijîn 24 25 salan eve 15 saleke Kurdistan yanî di rewşeka baş de ye em şên bêjîn. Bes dîsa em neşên bêjin ku Kurdistan em ê yanî em piştrast in ji layê siyasî ve. Em hemî wexta muheddedîn. Lewa ev evê te yanî kartêkirinê dikin gelek ji ber hindê ji jimareka zor mamosta meselen wextê rêka xwe bibînit berê xwe dite henderan û çi yanî ji vê yanî koç dikin û çine çine ji derve. Bes tiştê giring yanî êk barê aborî wek me gotî hema bi xwe wekî keltûr ji tu eger yanî birawirdiya dewletên rojhelatiyê me evê em bêjinê dewletên paşvema yan evê kuşnî pê digehin ka her her naveke hebit wekû keltûr bi xwe ne wis yanî wekî bêjin arastekiriye bi hundê ku zanko rolê xwe şêwekî baş bibîne we çiku yanî em berê xwe kertê taybet di alemê de kertê taybet rolê wê gelek girîng e û diyar e. Belê ew yanî daymen zankoa fendê heyn yanî hemîş muesesatê kertê taybet e hemîş businessman e ji van kompanyanê her çi kompanî nîne salane yanî parekî baş nebit û çendîn proja dê ragehînit û zanko dê munafesê li ser kin. Ew zanko ewî projeyê dest xwe bibînit ew ew muesese Dê ewî projeyî fend kit yanî dê bi nahiya malî yanî piştgîriyê lê kit û ew ew yanî vekolînê bêne kirin hemî ew muesese dê pê rabin. Yanî hemî dewletê pêşkevtî eve ye rêk yanî ne bi hîviya hikûmetê ve ne ku hikûmet piştevaniyê li vekolînê van mamosta û van muesese muesese hemî ketê taybet in. Me bi xwe wekû keltûr wekû yanî sistem Carê xelkê me, biznesmanêt me, kompaniyêt me, kesê yanî nabijim te kesê êk du haletê çêbîn. Bes po taben ke tu bê ser astê giştî berê xwe bidiye, nabit êk sedê, nabit belkî êk ji hezarê. Hîç mueseseka me parekê çawa mesela nûke gel ev muesesê mezin parekê texsîs dikit bo mîdya, bo reklamê xwe. Rast e ekîd. Bes dînarekê Texsîs nakit bo vekolîna zanistî. Di alemê de çi muesese nîne rêjeka baş para çawa para bo reklamê û bo gelek bizavît xwe yê dî ew dikit, rêjeke ji parê xwe û qazancê xwe bo bo vekolînê û tetwîrê dideyîn. Me ev tişte nînin. Ev dibine hemî dibine rêgir û bo hindê çiko wekî pêtivî zankoyên ne bes Kurdistanê hema ev sisteme li deverê hemê ye heye. Me peywendiyek ay biraderek ser hêlê eger Bişêmer bî. Kak Cûtyar êvar baş. Êvar baş. Serçavên min fermo. Eger ji xele nebim berêz hewa diyar kir ku wekî bêjin behsê zankoza xwe kir got rêzbendiya van sala de bere pêş hat rast e? Tênagehim kak Cûtyar dengê te hem dirist ayî nagehî. Dibêjim berêz hewa diyar kir ku yanî rêzbendiya zankoza xwe ya me ku bere pêş hat cîhanê de. Belê belê. E. Bes ez dibêjim yanî ser çi astê bere pêjeyê de ke em bînîn ku kesê me yê xwe rast bîtin bêyî ku çi zimanan zanîtin, bêyî ku zimanê îngilîzî zanî, bêyî ku rewşenberiyeke wisa peyda ker dev xwe ku cihê karî werkirîtin. Eger em tehkînê di vêrê hikmet yanî kesê na wekî bijin tehîn kem cihê hikûmî em hemî betal mayî ya dijî saekî dî ve ev derçût xelasê zankoyê Delîvên kar re evê terkê taybet bara pitir mercê wan ê serekî zimanê îngilîzî ye û ev zankoya jî min ez ê am behs bikem girtî da mamosta Xeletê negîr ne behsê zankoya Zaxûstinê ye girtî ez ê behs bikem ku yanî yanî mercê serekî zimanê îngilîzî ye û zankoyê me jî ev zimane yanî girîngiyek wasa pê nedaye 20 qonaxayekê tenê zimanê îngilîzî denê ev ez layekî ve min diyar kir layekî din jî ve eger em zehkeynê Ku zankoyên me de kesekê yanî ji ava ketin yanî piştî xwendina xwe xilas ketin bêyî ku çi yanî pêzanînê yanî derekî didetê. Bezê wê detê meselen dê bêsê yanî ev e mezlemeke yanî yanî mamosteyê zankoyê min xwe dîtin min min ew xilas kir min ev sala xilas kire zanko dê bêsê ev ev e mezlemeke pes dê bixwîne tirê nacehbe yanî nabêsê here ji derê ji derve xwe peyda ke û û xwe lê gere. Memnûnê te me. Zor zor supas. Behsê hindê dikir ku dê çawa em zanîn ka zanko pêş keftiye û çet qonaxê baştir da me em bêjîn gelek şilove li ser wêrê da hindek pîver hene û jenabê te bi ronî aşkira kir min nevêt em beyne bi wê. Bes behsê du xalên dî diketin yanî bêjîtin di nava zankoyên herêmê de bi giştî giringî bi zimanê îngilîzî nehatiye dan. Bo yekê eger giringî pê nehatibe dan çimku ev e zimanekî alemî ye yê cîhanî ye ev rûke zorbeya zankoyên cîhanê. Ev zimane dibîtin zimanê serekî yê îngilîzî yanî giringî pê nehatiye dan dê çawa kes hêne avakirin dê çawa qutabî û xwendkar hêne avakirin dê çawa mamosta hête avakirin heman dem de behsê hindê jî diketin ku zankoyê berê xwendkarê xwe û qutabiyê xwe nedaye tiştekê derekî tenê berê wî yê daye çi ewel ser pertûkekê filan kesî bû nivêsay dê tu li ser wê em bêjîn hêye ezmûn kirin Pila te dê li ser wê hête danan. Lewma ev rûke her kesekê derçîtin li zankoyê rêje yanî dibêjin bes rêjeyeka bilind zor sade ye. Tenê wê dizanîtin ewa mamostayekê wekî cenabê te, diktorekê wekî cenabê te bo wî di holekê de şilove kirî. Xeyrî wê tiştekê nizanît. Derbarey zimanê îngilîzî em dizanîn yanî taban Armanc bi xwe wekî qutabî têne zankoyê rastî êkiş arêşên me yên serekî li zankoyê xwendkarêt me qutabiyêt me dema têne zankoyê rastî rexbet arezûa fêrkirinê li dev gelek lawaz e. Yanî esasê xwendinê esasê fêrkirinê û pêş ke yanî ku Hezket fêr bî def nîne. Belê vêt rexbet yanî rexbe fi teellum dibêjinê. Eger qutabî çiş biçîkahî çiş taban ke Qûnaxa perwerdê hişta zarok e ew e eger qutabxane li astekî baş û rêk û pêk û rêxistî bit û mamostayek derfeta hey ewî Viyana xwendinê nîşê bide. Nîşê bide. Hez ji xwendinê bike. Belê bes dema qutabî tête zankoyê yê ji 18 salî yê borî. Rast. Yanî ji layê wekî wekû ceste wekû mêşik wek ew Yanî yê ji gehiştiye qûnaxa yanî ji qûnaxa zarokîniyê derket yanî îtir xwe dibînit yanî ew ne asan e ku em bişên mêşkî wî bes her çend e yanî zanko vê di rolê xwe bibînit û vê dikar bes behra bi tur qutabî dema têne zankoyê berê wan ê yanî bawernamê berê wan ne li wergirtina ilmî ye. Ev rastî êk ji arêşê di me yê giring e. Bes zanko li hewlê xwe dit bo hindê ku evan qutabiya berê wan bidite zanistî û ku em wana daymen yanî layê perwerdeyî ji layê zanistî ku ew vê bo xwe paşerojekê çêket we xwe bibînit piştî ku bawernamê wergirit li wî astî bit bişêt wekû kadirek wekû tu wê bisporiya xwe de bişêt xizmeta miletê xwe biket. Eger li astekî xirab bit bêguman neşêt wekû pêwîst xizmetê biket we dê bite bargiranî li ser wî gelî û ser ser paşeroja xwe ji. Derbarey zimanê îngilîzî, Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî giringiyeka zêde ev van çend sala ya daye zimanê îngilîzî. Em heşt 92yê wek te behs kirî li destpêka damezrandina Zankoa Duhokê û destpêka ku serbixwebûna Herêma Kurdistanê ji rejîmê yê Iraqê êk yanî biryara êkê hemî beşên zanistî yanî çi kolîjên pizişkî û mecmûa pizişkî, çi endazyarî, çi zanist, çi kiştûkal hemî pişkên zanistî program bîne îngilîzî. Program îngilîzî. Her sala not û duê. Heş de destpêka destpêka zankoyê bû hingî. Wextê zanko zankoa Duhokê û Kurdistan piştî raperînê û ku em dibêjin serbexweya xwe em şên bêjin wekû hukimranî yek ji biryarên Encûmenî Wezîran hingê me yanî wezaret nebî li destpêkê civatek hebî. Pişkên zanistî hemî program bî bi îngilîzî. Bî bi îngilîzî. Ew kitêbê berî hingê teerîb hebî hemî hatine ladan we program û textbook û hemî bîne îngilîzî. Bes arîşeya hey qutabî boçî dê yanî kolîjê temam kir we programê wî îngilîzî ye wekû pêtivî îngilîzî nizanit. Bes beşên dî yanî xwendiyê em bijinê zanistên mirovayetî vica çi ada bit, ziman bit, îdara iqtisad bit, yasa bit hemî ev beşên zanistên mirovayetî bi giştî ye xwendin kurdî û erebî ye. Serçawe ew jî arêşeka mezin e. Jêder yanî hemî jêder em bêne meselen kolîja yasa, em bêjine bêne îdara iqtisad Jêder hemî hemî erebî ne. Erebî ne. Îngilîzî jî taben hê bes telebê me Rêjewa kêmtir e. Her neşên xwe nêzîkî îngilîziyê bikin. Bes ev rûke me tem pişt yanî astê wan yê erebiyê jî gelekî hatiye xarê. Lewa penay dê bite hindek melzema melzema ji erebî bo kurdî. Lewa dibînî meselen ne li wî astiye çiku qutabiyê zankoyê pîviya melzeva yanî melzema û pîviya. Eve ne jêder in. Eve ne xwendina derekî ye eve. PV muhadara mamostayî ez her car dibêjime teleba PV muhadara mamostayî bi tenê û PowerPoint û van melzema qutabî ne fêrî ilmî dibit ne fêrî zimanî dibit. Pêtiviya qutabiyê zankoyê dîvçona babetê bikete bi rêka kitêba, bi rêka textbooka, bi rêka referensa, bi eve eve yek ji arêşan e. Bes mesela îngilîziyê van sala em bêjin nûke ji ew bernameyê ku Wezareta Xwendina Bilind serê çit êk mamosta nûke eve du sal e kes na neşê teqdîm kit bibit mamosta, macistêra wergirtî, doktoraya wergirtî neşêt bibit mamosta Eger wî testa zimanê îngilîzî ya alemî IELTS an TOEFL li astekî bilind nebe. Wezaretê pîverê Eve şinî du sal e em bijîn ev bername hatiye cêbicîkirin. Eve sala duê ye. Bi nisbet berê hingê mamosta dewreka heyî nûke jî ya heyî. Zor ce. Yanî şeş heyva an sê heyva dewreka muketefa heyî çendîn ew wekî yanî warê wane gotinê û pedagojî û zanistên derûnî û teknolojiya fêrkirinê û gel wê ziman ji bes ji par were biryarê derketîn mamosta neşêt eslen teqdîm kir ku ez dê bime mamosta. Ew xwe li zankoyê yê çoyî macistêra wergirtî berî hingê muîd bî anî ji erdekê hatî şinî doktoraya wergirtî berî hingê nebûye mamosta neşêt daxwaziya Mamostabûnê biket. Biket eger testa îngilîzî nebe. Zor baş. Çendê tu wisa vê gavê li zankoya Zaxo mamosta ne? Nûke gelekê tu wisa. Evê ku li wê testê derkeftîn ya cenabê te lê dibêjî. Kêm in. Yanî piştî ev ew dî hatî jimareka zor mamo yanî bibêjin yanî qutabiyêt me yêt masterê yêt doktorayê mastera wergirtî doktoraya wergirtî bes neşiyaye heta nûke wê testê hindek çiwan eve pitir ji saleke. Eve pitir saleke her wekî fermanber dê teamul gelê te kirin mastera hey. Bes neşêt bibit mamosta. Qesda min vê yanî ser axiftina biraderî ku wizaret ya berew vê ewa dî ev e yek. Du, qutabî yanî evê ku pêşkêşî xwendina bilind dikin masterê û doktorayê neşê dest bi xwendina masterê û doktorayê biket eger testa alemî nebit IELTS an TOEFL ew ji yanî pîverê bo hatî danê bo hatiye deynan bi nisbet Beşên zanistî hinde ye, bi nisbet beşên mirovayetî hinde ye, bi nisbet masterê hinde. Yanî hindek xişteyê hatîne xwarê, ew jî bûye asteng. Yanî ev sal e plana me ya xwendina bilind her çend e em rexne dikeyn yanî plana me ya xwendina bilind masterê û doktorayê li ser astê Kurdistanê ez dibêjim. Belê, na hinde hejmareka nava hebûn, belê. 80 sadê neşiyan dest bi xwendinê bikin. Yê hatiye wergirtin. Belê. Bes çiko testa îngilîziyê nîne. Testa îngilîziyê nîne. 80 sadê neşiyan dest bi xwendinê bikin ev sal e. Yanî teqrîben korsek ev heft heşt heyv borîn neşiyaye. Qesda min li vêrê yanî wek Wezareta Xwendina Bilind, wek zanko bernameyê wê û giringîdan bi zimanê îngilîzî ya biye karekî serekî û ya biye cihê rexnê jî. Yanî ev mamostayê ku nûke li hîviyê bibin mamosta û ev e biye asteng ev Methlen yek ji wan em bijin methlen li beşên mêjû e yan beşê zimanê kurdî ye yan her beş ev beşekî dî dibêjim min yanî hind ewa min bi îngilîziyê nîne. Nîne. Guneha min çi ye? Min xwendin methlen bi kurdî ya xwendî bi erebî ya xwendî ev rûke wezaret Wê ser min ferz ket. Bes ser her çend ser heman ew axiftina biraderî gotî ev e ku zimanê îngilîzî ev rûke zimanê cîhanê ye. Zimanê zanistî ye. Ji ber hindê wizare gele eve du sal e giringiyeka zêde ya daye vî babetî û em bi xwe ji ser astê zankoyê yanî li pola êkê li ewa dî hewl didin ku qutabiyên me giringiyê bi zimanê îngilîzî bidin. Bes ev babetê ku neheza xwendinê li dev qutabiya ew ew ya biye kêşe. Eva dî meselen em taban bêguman programê xwendinê teyîn, silîbasê teyîn. We ev program ew bi gorey eger berxwe di zankoyên cîhanê jî em yanî mamosta dîvçona yanî programên xwendinê li zankoyên cîhanî diket we salane mamosta bo wî heye 15 sadê 20 sadê programê dixwe biguhorit pêş bêxit. Ev şolet êne kirin. Bes qutabî heta em bîne ser meselen kolîja pizişkî. Ev rûke eger em berê xwe bidîne parêzgeha Duhokê, li Hewlêrê, li Silêmaniyê Jimareka baş ji derçûyên me yên Zankowa Duhokê Kolîja Pizişkî, yên Zankowa Selahedîn ev rûke navê Hewlêra Pizişkî ya Silêmanî dibînî. Jimareka baş doxtorên navdar yê zîrek ew ew in derçûyê di van zankone van zankoan e. Xerîciyên dî jî eger nekeve di warê praktîkî de, bi tenê xwendin tenê di warê nezerî û ew praktîka ku li zankoyê wergirit ka kafî nîne wextê derê çi resen şehreza bite di wî barî de. Pêtivî ye ête damezrandin an li kompaniyekê an li cihekê li musteşfekê nûke doxtor. Doxtor şehade wergirt bes emelî teamil gel nayê tê kirinê wek doxtor. Salekê dî îqamê ket, du sale dişit qure û eryaf, şinî dê zivirit muqîm eqdem şinî wekû doxtor teamil gel tête kirin. Çiko tu di warê praktîkî de her zanistekê hebê eger te şehrezayî nebit û tu şol nekî ew zanistê te wergirtî li ser binemayê theorîya û ser binemayê heta ew praktîkal kafî nîne. Lewa yanî axiftina wî sedê sed dirist e. Dibînî derçûyê kolî jî ye reng e neşêt muzekîrekê binivêse. Çku fêr yanî di warê praktîkî de Nekiriye nîne. Bes bawernameya hey. Bes şiyanê heyîn yanî ewan xe derçû em dibîne ev rûke li munezemata li gelek ciha dema çend bîdayetê piçek astenga hey bes wextê şolî dibîn tu zî fêrê dibe çku esasî hey esasî yê hey bes ya dî Tatbîq pê divêt we şehrezayî heta ne nekevte nav karî de û rî bi rî ew ew ewê bisporiyê û ewî babetî nebit di warê praktîkî de fêr nabit. Xelk du gazinda diket, civak du gazinda diket. Ya êkê ez dê vê gavê bo cenabê te bêjim. Ew jî ew e ku divê di zanko civakî bi gorît. Civakî ji qonaxekê heker lawazî tê de hebîtin, Bete qonaxeka zanistî, bete qonaxekê ku di gel xelkî bi rê ve biçît, serdemane biçît. Lê gazinda wa çi ye? Zankoyê di me yê di herêmê bi giştî, bûne cihê nimayîşa cilûberga, bûne cihê nimayîşa trombêla, bûne cihê nimayîşa ka filan em bêjîn modêl hate Kurdistanê û hate filan erdî ew li def me peyda kir. Heta bîtin geleka hek ew ê zanî ku cenabê te mêvan e. Ev daxwaziye li min kiriye ez vê pirsiyarê bigehînime cenabê te. Ev rûke qutabî xwêndkarê di malê de bûyne bi bargiranî. Boçî? Kurê filanî filan trombêla vê filan cilûbergî vê ewî jî ew vê di bab neçar e. Di kîrê raîna ye. Bo wî kiçê bo wî kurî peyda biketin. Zanko boçî neşiyaye rêkeka durist nîşa van bide hema ew ê di vêrê ve ne ew ê di civakî de em bijîn civakî xirekî. Ev ê di ku hinde sal e xwe li derçin em nîşê bideyn. Bi cilûberga ilim nîne, bi turimbêlê û heta dîmayê ilim nîne. Ilim bi çi ye? Bi wê pertûka derekî ye ku ev e serê saetekê ye û bi sala ye. Hemî li ser taxivin. Belê. Bi xwe min gote birayê xwe êk talebe dema wextê tête zankoyê. Bes yanî hîn hema hindek tiştê zor kêm in jî yanî. Zanko, zanko bi xwe yanî daymen qutabiya rênimayî dike, tewcîhê dike ku Ew cilûbergê tu tê, ew serûberî tu tê vê biguncit gel karê zankoyê, li gel karê te weko qutabî. Qutabiyê beşê kîmya ye, dê şte di muxtebera kîmyayê de hemî mewadê di kîmyawî ne teamilê Şinî pila zêr û hemî mikyac wek te gotî an yanî vê cilekî wisa heta wek çi kur çi keç vê cilekî wisa munasib li ber bit bişêt ew li muxteberê bişêt karê xwe bikit bişêt ezmûnê bikit bişêt. Ev kare têne kirin bes qutabî dema têtin Ev keltûreyê li dev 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 peyda bî. Yanî ne li zankoyê ev keltûre peyda bîye. Wextê têtin ev keltûreyê li deve pola şeşê xelas kir li kolîjekê qebîl bî. Gelek ji wana êk ema êk mercê wana wila dî bişte babê xwe ege evê diku im şiyan heyîn. Tu vê filan seyarê bom kirî ez ez hatime zankoyê. Yanî ne ku li zankoyê fêrî vê şolê dibit. Berî bête zankoyê Ev keltûreyê peyda bî li nav nav xelkê me. Bes ez bo qutabiyê zankoyê dibêjim. Qutabî dema bî 18 sal û 20 sal vê tê bigehet. Yanî ku kesatiya wî, giringiya wî ne di cilûbergî de ye, ne di seyarê de ye. Cilûbergê wî yanî kesatiya wî, hêza kesatiya wî di eqlê wî de ye, di zanîn de wî de ye. Ew dema gehişte wextê berî hingê li jiyê zarokî nîye îhtîmal hin wisa ev tevkîre û ev bes dema gehete Yanî ji 18 saliyê dibûre tu tête zankoyê 19 sal e, 20 sal e pêtivî ye ewî yanî ew mêşk û ew hebit ku bizanit kesayetî û hêza kesayetiya mirovî û qîmeta mirovî li kêrê ye. Zor baş. Bes civakî welê hatiye ev rike civakê me civakekî maddî ye. Çav lêker e. Ne eda wê jî civak maddî ye. Ew kesê yanî ji layê maddî ve. Yê îmkaniyat hebin. Îmkaniyat hebin û şiyan hebin û Teamulek teamul û qedr û qîmettir xelk wisa welê dikit ku evê dî jî meselen bêje yanî çav lê biket. Bes ez dibînim li zankoyê ew jimarê wisa evê tu dibêjî meselen bi corên trompêlên ewa dî û nimayîş jimarekî gelek kêm e nabi 8 sedê li zankoyê not sedê an 80 sedê ji qutabiyê zankoyê Qutabiyê di vê civakê ne civakê me ji 80 sedê not sedê xelkê yanî asayî ye xelkê ne ew in ev evê em dibêjin xwe van core nimayîş û van core trompêla ji belkî 5 sedê jî nebin. Wel zankoyê ji wisa ne. Bes çi ye balkêş e meselen çend çend telebekî wisa dêbînî wan core seyara an wan wê ew dîtin yanî diyar e. Welê têtin bes tu bi 80 sedê qutabiyên zankoyê Nexêr ne wisa ne. Tu mamostayê zankoyê cenabê te serokê zankoyê yanî ev e cenabê te çêtir zanît ev e gazinda xelkî ez ê digehînme cenabê te. Ez hême pirsyara duhê û ez ê bi hêvî vê bêjme te ya ku gelek li min hatiye daxwazkirin û min jî divêt em pitir terkîzê bideme ser. Dest bi hemal hebûna zankoyê û heta vê gavê xwendkar û qutabiyên pola yekê têne wergirtin gelek gîro dibin. Yanî ew ê li pola şeşê derçûyê li amadeyê Heta dibîte xwendkarê zankoyê navê wî heta tê tu ew em bêjîn şûle bû tête kirin gelek wext diçît. Bîtin yên pola duwê nîva salê jî geş bîte nîva salê han geş bîtê negeş bîtê şinî evê diyê tête wergirtin. Erê bo sala nî bo ev sala xwedê hez ket em bêjîn 2017 2018. Tiştekê baştir heye ku xwendkar û qutabiyên yên pola şeşê êkser wekî hemiya bêne em bêjîn zankoyê û dewama xwe bikin. Xwendin lê neçît. Ev ev pirse bi taban gelek giring e û ev çendas çendîn sal e ji ev arêşeya hey û hemî care ji em di kombînê di wezaretê de li zankoyê em vê axiftinê bêjîn berî nûke berî yanî serdemê kompûterê û vê teknolojiya pêşkeftî tişt hemî yanî form bîn û manual bî tate kirin. We xwandin li destpêka heyva deh yanî li heyva neh nav domeyka heyva neh nav derdiketin. Ev rûke ev teknolojiya nûke me hey bi rastî kêmasiyeke bo ez neşê bijim bo bo zankoyê çiku biryar ne destê zankoyê de ya qutabî Destê wezareta xwandina bilind e. Wezareta xwandina bilind û wezareta perwerdê jî fakterekê serekî ye yanî çiku Data ji Wezareta Perwerdê bo Wezareta Xwendina Bilind tên. Bes wextê em kesanî em bêjîn karta xwe wergirt eve derkeft ma ew dataya bo çî wê gavê bo wezaretê nayê Bêt Wezareta Perwerdê sistem bi vî şekilî Wezareta Perwerdê wan data hemiya dite Wezareta Xwendina Bilind. Dema li Wezareta Perwerdê ev dataya direng gehiştin Wezareta Xwendina Bilind, Wezareta Xwendina Bilind ew yanî bêguman dê Ren yanî wekî dibêjin avêtina van data bo nav sistemê wergirtina melbendî bî. Bes ez ev sala pê ve yanî bernameyê hey ku ev tişte bê bête guhartin. Êk wergirtin bibit me wisa yanî biryar jî pê hatiye danê bes hêj li gel Wezareta Perwerdê û îhtîmal ne yanî ew ne bibit. Bes biryar ya dayî Wezareta Xwendina Bilind carê wergirtin Ji par were wek tecrûbe wekû ezmûn dest pê hate kirin ku jimarek beşa bî pêşkêşkirina rastewxwe yanî ne wergirtina melbendî ke sistemê wergirtina qutabiyan li zankowa ve çendîn sal e. Bes par wekû nimûne wekû ezmûn her zankoyekê jimareka beşa bî pêşkêşkirina rastewxwe yanî tişt hate ragihandin we qutabî rastewxwe hatine zankoyê form da girtin We navê wan wî haletî zî derdikevin. Ev sala taben ev ezmûn dê gelek berfirehtir bit. Yanî biryar ev sala tenê komela pizişkî em dibêjin yanî kolîja pizişkî û ya dermansazî û ya dixtoriya didana û gel kolîjên endazyarî gel yasa gel êk du pişkên zanistî îhtîmal dê bine dê mînin melbendî. Evê dî hemî beşên dî dê bine rastewxo û em nûke hewl didin mesela wekû zankowa Zaxo ew pêşkêşkirina rastewxo ji forum bibit online yanî nek qutabî illeh bête zankoyê. Qutabî li mala xwe ji kompîterê dişê tu wê formê dagirit da pitir ewe dî ewe û li vêrê ez daxwazê ji yanî qutabiya dikim ev pêşkêşkirina rastewxo ji dest xwe nedin. Çiku pa gelek telebe mane li hîviya wergirtina melbendî. We jimarek evêt ku teqdîm kirîn bo wergirtina rastewxwe jimara wan a yanî munafese kêmtir bî we muedelê kêm hatin wergirtinê. Ev e nuqtek yanî ev e dê bite wesîle ku nav zî bêne ragihandin we xwendin ji li pola yekî wek yanî gîro nebît. Nuqtek. Nuqta duwê Wezareta Xwendina Bilind ev sala biryara dayî ku wergirtin bi du qûynaxa bit. Qûynaxa Xol yanî dewrê dewrê êkê em dibêjin. Êkê. Ew qutabiyên dewrê êkê nacihit bin. 55 sedê meqedê zankoyê bo wan e. Zor baş. 55 sedê. Taban 55 sedê rêjeka gelek bilind e. Heke em berê xwe dibîne parêzgeha Duhokê, parêzgeha Duhokê baştirîn sal rêja derçûnê ji 24ê nebûriye. Dewrê ewilî. Boçî ji me 55 sedê yanî rêjeka bilind bo dewre êkê hate danan. Êk ew berî nûke êkiş esbabên ku xwe yanî wergirtin texîr dibit û ewe dî mesela dana derecekê û du dereca û sê dereca bû. Zor çi. Par me biryar danî ev sal ev ev qutabiyê pola şeşî ew ê ev sala derçin û pêşkêşî zankoa bikin derece û du derece û sê derece nema. Wate zanko an wezareta xwendina bilind dişê data zîş perwerdê wergire. Çiko qutabî dewrê ewilî bit an dewrê Duê bit nimra wî ew nimre ye nayête guhartin. Bes tişt da qutabî gelek xwe nehêrin dewrê duê û da ev mesela çku berî hingê meten sê nimre hebî qutabî eger Xwe têla. dewrê ewilî bit û sala ewilî bit sê nimre werdigirtin bi hindê qutabîya gelek hewl dikir ku dewrê ewilî nacih bin da sê nimra bo xwe wergirin. Ke ew sê nimre nema rêjeka gelek qutabî dibijin ma ez ê sê babeta kêm ez ê sê babeta hêlim bo dewrê duê bes ev rêja 55 sedê qutabiyê dewrê ewilî nacih bibit delîva wî bo wergirtinê li zankoyê gelek gelek pitir e. Gelek gelek pitir e. Fe ez ev sala me wis wê yanî wekî bername bi wî re wisayê hatiye darêştin ku hewl û bi wî şiklî ye ku înşallah xwendin gîro nebit We sal bo salê em bişên evî babetî çare welê bêt ku li dumayka heyva neh encam derçin we qutabî li destpêka heyva deh wekû qutabiyên dî dewama xwe dest pê bikin. Zor baş. Dîma hêk pisyar li cenabê te bikim. Zêdebûna zankoa li ser astê parêzgeha Dihûk em bijîn zankoa Zaxo me ya hey, ya Akrê me ya hey, Amêdiyê me ya hey. Ne ne nexêr. Me sê zankoyên hikûmiyê heyne li parêzgeha Dihûkê. Zankoa Dihûk e, Zankoa Zaxo e, Zankoa Polîteknîka Duhokê ye. Ev sê zankoyên hikûmî ne û du zankoyên taybet yê tayniyê em dijinê ehlî, Zankoa Newroz û Newroza û Zankoa Cîhan. Ev ne pênc zankoyê tayn. Sê hikûmî ne du ehlî ne. Zor baş. Merema. Akrê Kolîja li wêrê ser bi Zankoa Duhokê ve ye. Amêdiyê jî heman şêwe. Zor can e. Pirtû balavebûna hinde zankoa an hebûna hinde zankoa çil astê zanistî kiriye. Cenabê te wekû serokê zankoa Zaxo astê zanistî birintir lê kiriye yan jî nedibû hinde zanko li parêzgeha Dihûkê hebana wekî ku zanist pitir bi hêztir kiriba wextê zanist tê dewergirtin hêzeka dî bê dewergirtin. Te kulîye hebin, kulîye hebin yanî te pitir ji kempekê hebit ev zorbeyê zankoyê cîhanî ji ev tişteya hey. Yanî meselen te jimareka zor qutabiyê teyîn li devera Amêdiyê, devera Amêdiyê. Me kulî ji hebît li wêrê baştir e yan me zanko li wêrê hebît baştir e? Ne kulî ji bi bo de baştir e we eger tu bê ser astê zanistî bêguman qutabî li zankoyeka mezin bin yanî wekî zankoya Duhokê meselen kempeka berfireh û çend hezara nêzîkî 20,000 teleba pitir Yê li Zankoa Duhokê ji pitir hezar û tiştek mamostayê lê bêguman qutabî wextê li wêrê bit dê pitir fêr bit. Yanî ne bi tenê xwendin. Çiko zanko ne bi tenê xwendin e. Ne bi tenê xwendin e. Zanko li zankoyê ez daima em yanî yekî ji ewa ewa yanî tiştê giring ew e ku li zankoyê kesatiya gencî li wêrê yanî Bête avakirin. Bête avakirin. Vica dema qutabî li zankoyeka Mezin bit û jimareka zor telebe, jimareka zor îxtîsasat, têkelî dê pitir lêtin, hevalînî, dîtin, dê gelek tiştê dî fêr bit, bêguman dê zêde barî zanko eger li bacêrêt mezin bit, li bancêrêt mezin bit, qutabî tiştê dî jî fêrit bitiş yanî kelçer wekî em bêjin yanî tebîetê, edet û tebîetê medeniyetê li wî bacêrî ferq e mesela tu li bacêrekê. Wekî em bêjin Enqere bî an tu bê Sêrtê. Zankoa li Sêrtê hey we zanko çendîn zanko daha zankoyê li Enqere hey. Ema wek nimûne em bêjin. Eger tu li Sêrtê bî meselen an Mêrdînê bî an tu li Enqere bî talebê me wextê çin. Li Enqere dê gelek gelek pitir dê pêş kevit. Belkî astê zanistî ne bes wek kesayetî û wek dîtin û teamulê gel wa hemî pitir dinyayê bînit û pitir dê yanî kelçer muhîm e. Ji ber hindê axiftina te dirist e yanî ez tu bê meselen zankoyeke li Duhokê bit wekû merkezê parêzgahê û ev rike şar e Duhok. Em neşîn ser mêjoyê wextê Amêdî wekî bijin paytext û şar Duhok gund bî. Bes ev rûke Duhok bajêr e. Duhok bêguman qutabî dê li Duhokê pitir îstîfade kir. Zor baş e. Demê min her ev hebû Doktor Heker cenabê te peyveka dî muheke bî tu şeyî kerem key. Belê wela zor zor spasiya we dikim dubare we daxwaza min tenê eve ye yanî ji qutabiyên zankoyê ku ew çar sal yan ew şeş sal yê li zankoyê bi delîve bizanit bo hindêk êk kesayetiyeka bi hêz bixwe xwe ava bikit li wêrê du zanistekê werbigirit, fêr bibit, bo paşeroja xwe û bo paşeroja miletê xwe xwe li wî astî bit, bişêt xizmetêkê yanî xizmetê biket. Û ez dayme jî bêjim yanî bisporî ji hemî bisporî giring in. Gelekî hey kolîca pizişkiyê temam kirî, doxtor e, doxtor e bes neşêt îyadê veket. An îyadê ji veket heqê îyada xwe nayîn te derê. Rast. Ê gelek ji yê teyîn derçoyên kolîca adabê ne. Ev rûke kesayetiyekî navdar e, rolê xwe ye hey. Ekîd. Astê fe mirov bo xwe wekî dibêjin paşerojê çêkir. Fe Ekîd. û zanko cihê duristkirina paşerojê ye. Ekîd. Ne mena wê paşeroj yanî illeh tu li hikûmetê bêye damezrandin. Tu dêşê bi xwe karekî serbixwe bikî, tu bi xwe bi xwe projekê û yanî vêt em Bes bi rêka zankoyê te hatiye berê duristkirin. Te eger bi rêka zankoyê te kesatiyeke hêz bi xwe çêkir, te zanistekî baş wergir, te bisporiyeke tu yanî vêt em bere û hindê biçîn ku gencê me hewl bidin ew xwe bi xwe proje çêkin. Yanî nemîte bi hîviya kesekê ve ku bêjtê were. Bes dubare ez bêjim yanî bîdayetê ji te pisyare kir zanko rolê zankoyê li avakirina mujtemeî û komelgehê gelek gelek giring e. Ev rûke li sererayî hemî kêmasiyên zankoyên me bes komelgeha me bi şêwekî yanî gelek berçav derçûyên zankoya ya ev rûke bi rê ve çit. Tu her biçî her yanî nexweşxanekê tu biçî her rêveberiyekê tu biçî her yanî heta rêkxirawekê. Dê bînê hemî derçûyên van kolîjan in yê rolê xwe dibînin ya dî li gel wek me gotî em çavê me lê ku zankoyên me ji bigihine astê zankoyên cîhanê we bişên li astekî wisa bişên xizmeta xwe bikin bi taybetî em ê berew rîfrandomê û berew serbexwebûnê çin wate miletê me gelek gelek pêtivî bi gencên xwedan şiyan heye. Zor baş. Şiyan jî dê li zankoyê peyda bibe. İnşallah. Û spas. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spasiya we dikim. Zor zor Serkeftî bin spas. inşallah. Zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz. Spas ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.